Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 143. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ji beriya vê de em gihabî serê behsekîk nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Babul Efwî wel Î'radî anil Cahilîn. Bêşa efûkirina insana de. Mo insana bibexşîne, li qusûra wan nenêre û mo Nekeve sewiya mirovên cahil, mirovên cahil, mirovên qepe û mirovê qîmetnenas, mû nekeve sewiya wa, mû rûyê xwe ji wa bigerîne, mû enî bi wa re nekeve dabaşê. Ha, derheqê vê de ye. Dîsa wey her wextê Îmamê Newewî Xwedê jî razî biş ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qalallahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu li vê mijare de hûlî gotiye, Xuzîl efwe we'mur bil'urfî we'e'rid anil cahilîn. Ya Nebiyê me, ey Pêxemberê me, qasidê me we ey ummeta wî, çi bike? Xuzîl efwe, Efwê bigire. Dev ji efwê efûkirinê bernede û dest ji bexşandinê bernede, mirova efû bike li qusûrê wan nenêre, we'mur bil'urfî, tişta qenc, tişta baş tewsiye bike li insana, nebêje ma min çi şiwaye, çi bikin bila bikin we nebêje, tişta muwafiqê û babetê eqlê kamil, eqlê selîm û dînê heq be, tewsiya wê li insana bike, li mirova bike. Ve e'rid anil cahilîn, rûyê xwe bigerîne ji mirovên cahil, ehemiyetê nede mirovê cahil, nekeve sewiya wan, nekeve yanî wey wan nifz nebe. Belê ev ayet xelas, ayetik de fasfahis safhel cemîl. Yanî bûrandinek xwe bûrandinek xweş bi insana re bibûrîne. Bûrandinek xweş, musafehe û xweşdîtinek baş insana re bibûrîne. Belê. Wel ye'fû wel yesfehû ela tuhibbûne en yagfirallahu lekum. Wel ye'fû bila insan bila mu'min hevde efû bikin. Wel ye'fû bila hevû de efû bikin. Wel yesfehû bila hev Xweşdîtinê bikin derheqê hevû de da, bila li eyb û qusûrê hev qewî nenêrin. Ela tuhibbûne, qey hewe navê en yagfirallahu lekum, Xwedê ji hewe bibexşîne. Heke hûn hûlî bî, Xwedê ji hewe bibexşîne, ma hewe navê Xwedê hewe bibexşîne, nexwe hûlî bin. Ayetek di ya Quranê, Wel afîne anin nas wellahu yuhibbul muhsinîn. Ebdên min ên qenc, ebdên min ên baş kî ne? Ew ê ku insana efû dikin, qusûra insana nanêrin, eyb û qusûra insana dibexşînin. Wellahu yuhibbul muhsinîn. Xwedê hez kesê muhsin dike. Muhsin kî ye? Ew ê ku qencîker e. Bi vî awayê û hemî awa Qencîker Xwedê heş wa dike. Ayetî diya Quranê, Welîmen sebere we xefere înne zalike lemîn ezmil umûr. Kesê ku sebrê bike û hemberî qusûrê insana, qepetiya qepebûna insana, cahiliya insana mirovê sebrê bike û insana bibexşîne, înne zalike lemîn ezmil umûr. Bêguman eva he ji îşên muhîm e, ji îşên karên girîng e û karên wel ye, ji karên wel ye ku babeta mûl derheqê wê de, rêya wê de xwe biêşîne, mû wê dest xwe bêxe. Ayetên Quranê xilas giha hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam, hedîsa 643, We en Aîşete radiyallahu enha. Ji diya me Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enneha qalet linnebiyyi sallallahu aleyhi we selleme, dibêje min ji pêxemberê Xwedê re hûlî got. Diya me Aîşe dibê diya me Aîşe ji pêxemberê Xwedê re hûlî gotiye, hûlî pirs ji pêxemberê Xwedê kiriye. Hel eta aleyke yewmun kane eşedde min yewmi Uhudin, ya Resûlê Xwedê, gelo roja ji herba Uhudê dijwartir û zehmettir ser te re bûriye yan na? Yanî roja herba Uhudê malîma li serê herbê de mu'min xalib bîn, mu'min muzaffer bîn, piştî hingê yanî seyra herbê hat guherîn, kafira ser ji misilmana standin û li dûra wa fitilîn, manewra kirin, dûra wa fitilîn, dûra wa girtin û 70 sehabiyê Pêxemberê Xwedê qetil kirin, şehîd kirin û Pêxemberê Xwedê jî rûyê wî xwînî kirin, serê wî şikandin, dinanê wî şikandin û perîşan bîn mu'min, misilman. Ha, vêca ya Resûlê Xwedê ji roja herba Uhudê dijwartir ser te re bûriye? Qale, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Leqed leqîtu min qewmikî ve kane eşedde ma leqîtu minhum yewmel eqebe. Bîje, Belê, min ji roja Uhudê dijwartir ji qewmê te dît. Qewmê te kî? Yanî ji Qureyşiya. Malûm e hem qewmê Pêxemberê Xwedê bî, hem qewmê ya me Ayîşe bî. Qewmê te û eşîra te ji roja Uhudê pêtir bi serê min de anîn. Ve kane eşedde ma leqîtu minhu yewmel eqebe. Vêca wa neheqiya wa li min kirî ya ji hemiya dijwartir û girantir roja Eqebê bî. Roja Eqebê çi bî? Malîma însan tehtan hecê dewrê cahiliyê de jî hî misilman hî îslam nehtî jî peyam yanî dîsa me kafir şey yanî ehlê Erebistanê tehtan Mekkehê hec hecê wey wey heca xwe wey dînê xwe ha wey şirka xwe vêca peyamberê Xwedê peyamberî jê re hatbî qewmê wî guhê xwe nadayê vêca peyamberê Xwedê ew qebîlên tehtan hecê ser wa digeran kûnên wa digeran li warê wa digeran di ku çi gota xwe li min bikin xweyî ez peyamberê Xwedê me û ez ê bêm xwe bi hev bigirime û hoş me hebine filan vêca kesê xwe lê nakir xweyî kesê îltifat pê nakir. Her roja Eqebê ew e, Îz aradtu nefsi ala bnî ala îbnî ebdî ebdî Yalîl min ebdî Kulal. Me ez çûm min muraceata xwe muraceata xwe kir nik Ebdû Yalîla kurên Ebdû kurê Ebdû Kîlal. Ev navê qebîlekê ye, navê eşîrekê ye. Ez çûm min xwe erzî wa kir min got yanî min muraceata halê xwe li ber wa kir. Min got, Xwe li min bikin xweyî, min biparêzin, ez pêxemberê Xwedê me hûlî, felem yucibnî îla ma aradtu, tişta min ji we xwest peynanîn, gotin em nikarî xwe li te bikî xweyî, em nikarî xwe bi Qureyşiya re bikî dijmin, ji me nayê. Min ji welê min ev bî hîvî bibîm, Ti kesê xwe li min nakir xweyî, fentelextu, vêca ev, vêca kes manê me muraceat min muraceata kê kirî, kesê yanî musbet cewaba min neda, fentelextu, ez ketim rê, vêca min niza ez kî va jî biçim. We ena mehmûmûn ela wechî, vêca ez welî xemgîn û dilşikestî, hema berê min kî va bibe ewelê min dewam kir ez çûm, min niza ez kî va jî diçim. Felem estefiq îlla we ena bi qernî thealîb. Ez nehtim ser hişê xwe, welî bêhiş ez çûmo, min niza ez kû va diçim, heta ez çûm çûm qernû thealîbê, navê mewqi'ek ye, ez çûm qernû thealîbê, ez gihom wê dê, dûra me, derek dûra Mekkehê ye, ferefe'tu resî, min serê xwe bilind kir, feîza ena bi sehabetin qed azalletnî, min êrî kerîkek ewr, kevîkek ewr ser serê me Ki sêhek ser serê min sêhkoyê ketî ser serê me. Fenazartu feîza fîha Cibrîlu aleyhîsselam min lî nêrî min nêrî novî ebrê ewrê do Cebraîl xweya Cebraîl dixweyî. Milyaketê mezin Cebraîl fenadanî bang kir me feqale înnallahe teala qed semi'a qewle qewmike leke ya Muhammed ew cewaba qewmê te dayî te Rebbil alemîn seh kir. Yanî tu çûyî cem kê te red kirî, te tu ji xwe dûrê xistî. Ha, Xwedê cewaba qewmê te seh kir ku ti çi cewab dane te, we ma reddû eleyke ku çi bersiva te dane, hemî seh kir, we qed be'esallahu îleyke melekel cîbal, Xwedê nuhû milyaketê çiya rêkiye ji te re, melyaketê wezîfedar li ser çiya, Rêkiya ji te re, lite'murehu bima şi'te fîhim, te çi bivê ew ê ew ê pey bîne. Tu bijî vî çiyayê ji vê dê hirine serê wo do bîne yê we çêke. Tu bijî her du çiya du çiya bikîne hevû de bila nav de biperixin yê we çêke. Te çi bivê yê we yê pey bîne. Li-te'murahu bima şi'te fihim der heqê wa de te çi bivê te emrê wî bikî yê pey bîne ew milyaketê çiya. Fenadanî melekul cîbal veca milyaketê çiya enê wezîfedar ser çiya bang kir me feselleme aleyye thumme qal silam da ser me û hûrî got wî milyaketê çiya. Ya Muhammed innallaha qed semi'a qewle qewmike leke ya Muhammed Reb Rebbê te Dengê qewmê te yê ku cewaba te dayîn dengê we seh kir. Cewaba we seh kir, Ve ena melekul cîbal, ez milyaketê çiya me, ve qed be'ethenî Rabbî îleyke, Rabbil alemîn erê kir me bal te ve, li te'muranî bi emrîke, bi qeno ka tu çi emrê min bikî ez pey bînim. Fema şî'te, fema şî'te, te çi divê? Ez emrê te dame. În şîte etbaqtu aleyhim il exşebeyn, te bive ez ê exşebeyn navê du çiya ye, ez ê wa li bikihîn hevû dil ser wa de, ser wa de bînim, ser wa de bitebiqînim. Feqale nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Bel ercu en yuxricallahu min aslabihim men ye'budullahe wehdehu la yuşriku bihi şey'en. Nexêr, Bel, nexêr min ew navê min navê ew biçin helakê, ercû ez hîvî ji Xwedê dikim, ez rica ji Xwedê dikim, ez dua ji Xwedê dikim ku ji sulba wa yanî ji pişta wa nestik welî derîne, ji wa nestik welî zêde bike, men ye'budullahe wehdehu, ew neslê wa, ew zuriyeta wa taet yanî îbadetê Xwedê bikin, Perestîja Xwedê bikin bi tenê bi tenê yanî sirf îbadetê Xwedê bikin şîrîka ji Xwedê re çênekin la yuşrîku bihî şey'en ti şîrîka ji Xwedê re çênekin me ev divên bila ev nebiçin helakê lê belê min hêvî ev hêvî ji Xwedê dikime ku nestik ji vo zêde bibe û ji sulba we ji pişta we nestik bê û îbadetê Xwedê bike û ne muşrik. Me ev divê, me ti tişt dinavê. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her ka neqil kirine. Xwişk û birên delal, çiqa tiştik muhîm e. Yanî ew ez bîma an yek di biya mesela û li ev qa dilê ma reht kirî, kesê min ê got ya Reb bila em ew jî biçin helakê, bila dinya ji wan re jî nemîne. Xwedê muhafaza bike. Ha, Pêxemberê Xwedê çiqa însanek mezin e. Vê mijarê de û her mijarê de. Hedîsa 644 ê. Ve enha, dîsa diya me Ayşe hatiye neqilkirin, qalet gotiye, Ma daraba Rasûlullahî şey'en qattu biyedihî, Pêxemberê Xwedê ti car û ti ca bi destê xwe daneniye tibî mexlûqa. Tabî bi destê xwe jî û bi lingê xwe jî û bi serê xwe jî yanî bi ti awa daneniye tibî mexlûqa. Wela imra'eten wela xadimen, ne donya ne jinik ne jinekê ne xizmetkarîkiya xwe xizmetçîkiya xwe ha daneniyê ti keso ne bi destê xwe daniye ti tiştê daneniyê îlla en yucahide fî sebîlillah encaq cîhad rêya Xwedê de kiriye çûwa herbê herbê de hingê vêca malime herb e Yanî belkî însan kuştibin jî. Ha, herbê de. Herb xaric, Pêxemberê Xwedê derb dananiye tibî kesê, bi destê xwe, bi lingê xwe, bi serê xwe, bi ti awa nedaniye jinekê, nedaniye xizmetkarekê, nedaniye ti tiştê. Ve ma nîle mînhu şey'un qettu feyenteqibe min sahibihî. Heke vêca yekê neheqî kê lê kiribe, wî bi xwe kiribe, qet'îyen Întiqam û ewdîn jê nestandiye, ewdîna xwe lê venekiriye. Ha, kê çi kilî bibe bila lê kiribe. Îlla en yunteheke şey'un min meharimillahî teala, Inceq yanî heramekê Xwedê, tişta ku Xwedê qedexe kirî, ew sinûrê Xwedê danî, ew sinûr hatibe derbas, yanî derbas bibin jî însan pê li wî sinûrê kiribin, hingê Wê heş ku Xwedê emir kirî, welî ceza daye însana. Yanî ew xaric, Pêxemberê Xwedê ji bo nefsa rihê xwe, ji bo yekê neheqîkê lê kiribe, întiqam nestandiye, ewdîn venekiriye. Feyenteqimu lillahi teala hingê ji bo Xwedê ceza daye, çimku Xwedê welê emir kiriye. Rewahu Muslim ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye li kitêba xwe de, Xwedê jê razî be. Hedîsa 645 ê. Ve an Enesin qal, ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin radiyallahu anh, Xwedê jê razî be, dibêje, Kuntu emşî me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme. Ez Pêxemberê Xwedê re Pêxemberê Xwedê re rêva diçûm. Ez û ew bi rêk rêkê de diçûyî. Ve aleyhî burdun necraniyun galîzul haşiyetî. Vêca Ebakek Pêxemberê Xwedê bî, ebayek lî bî, der û dûrên wî Em bijî dûrên wî eboyê pişkê stûr bî. Yanî eboyek welî em bijî keviyên wî stûr li ser pêxemberê Xwedê bî. Feedrekehu e'rabiyun. Vêca erebê koçelê bedewî ew ê welê û nezan û cahil û qepe ko pêxemberê Xwedê û hot cem pêxemberê Xwedê guhoyê fehebezehu bîrîdaîhî fecezebehu bîrîdaîhî cezbeten şedîdeten. Vêca bi rîda û bi eboyê wî re girt û kişand. Em bijî bi yeqa wî re girt an bi pistola wî re girt kişand welê bi kişandinek şedîd Dijwar, Fenazartu îla safhati atiqin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Min stoyê pêxemberê Xwedê nêrî, piştî ku berda min stoyê pêxemberê Xwedê nêrî, weqed etharat etharat biha haşiyetur rida, ew pistoa ew pistoa wî eboyê tesîr lê kirbîn, yanî cih tîda anibî wicûdê, cih yanî em jî sox kirbî an xwînî kirbî yanî ew. Derdûrê wî eboyê stoyê pêxemberê Xwedê de çûbî heta tesîr lê kirî, heta em jî xwînî kirî. Min şiddetî cebzetihî hew quh bi dijwar şidandbî wî yê bedewî. Thumma qale ya Muhammed mur lî min malîllahî lezî indeke. Got ya Muhammed ew malê Xwedê, malê zikotê li cem te emir bike bilo hinê bidin min jî, bilo bidin min jî. Yanî pêxemberê Xwedê ye, reîsê dewletê ye û qumandarek muzaffer e jî wî wê hingê. Welê jî tu bînî yekî bedewî, koçelê xwenenas, kes nezanbe ew kî ye. Hûlî pêxemberê Xwedê hûlî tevgerî kir. Bijî ku pêxemberê Xwedê çi kir? Feltefete îleyhê Resûlullah, pêxemberê Xwedê hûlî lê nêrî, lê fitilî, fedehike kenî, beşişî, thumme emere lehu bi'etaîn. Got ku tiştê bidine vî lo. Tiştê bidene vî yanî emir kir tiştê mehtacoyî pê pey anîn. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 646ê. Ve an Ebî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Keennî enzuru îlâ Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme, Welî pêxemberê Xwedê pîş çavê min vaye behsa pêxemberekê dikir, Yehkî nebiyyen minel enbiya, behsa pêxemberek ji pêxembera dikir, selawatullahî we selamu aleyhim, rehmet û silamên Xwedê, silavên Xwedê ser wa pêxembera hemiya be, pêxemberê Xwedê behsa yekî ji wa dikir, darabehu qewmuhu, qewmê wî danibiyê, lê êxistbî, feedmewhu, ser û Laşê wî xwînî kirbîn, wehuwe yemsehu deme an wechihî, vica ew xwîn ji rûyê xwe paqij dikir, dimalişt, ew xwîn ji rûyê xwe dimalişt, we yeqûl, hûrî digota, Allahumma xfir li qewmî, ya Rabbî qewmê min bibexşîne, efû bike, fe innehum la ye'lemûn, çimku ew nizanin, çimku ew cahil in. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Esna ew pêxember Pêxemberê me bi xwe ye aleyhî selam selam behsa xwe dike. Lê bêje vêca pêxemberê Xwedê nabêje ez hûlî, bêje pêxemberê ji pêxemberên Xwedê qewmê wî danibîye lê ixizbîn lê ixizbîn laşê wî xwînî kirbîn, ewî mesela li Uhudê welî kirbîn, em bijî wextê çayî Taîfê welî kirbîn, yanî zarû cahil û zarû berdabînê û hatbînê bi kuça û dabîn ber kuça heta xwîn Tijî pîlava wî xwîn bibî, ranê wî, lingê wî hemî xwînî bibî bi kuçên zarok cahilên muşrika welî berda bîn pî. Ha, vêca ew pêxember bi xwe ye, vêca yanî qewmê wî danibîye heta ser û laşê wî xwînî kiribîn, ew jî rûyê xwe paqij kira ji xwînê, ji xwînê xwîn ji rûyê xwe dibira, gota, Allahumma xfir li qewmî, ya Rabbî tu qewmê me bibexşîne, efû bike, fe innehum la ya'lemûn, çimku ew nezanin, cahil in. Hedîsa 647ê Hedîsa 647ê Ve ene Ebî Hureyrete radiyallahu anhu Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûlî got Leyse şedîdu bis suraati Leyse şedîdu bis suraati inneme şedîdu lezî yemliku nefsehu indel gadab Palewan ne bi wê ye ku reqîbê xwe pişta reqîbê xwe bide erdê. Palewan ne ew e ku pişta reqîbê xwe, honkufê xwe bide erdê. Yanî wî bişkêne. Palewan ne ev e. İnnema şedîdu ellezî yemliku nefsehu indel gadab. Palewanê heqîqî û palewanê palewan ew e wextê ku hatiye hêrsê, hatiye xezebê, hatiye ernê û xwe zaf dike. Pî hêrsa xwe neçe, naçe, pî xezeba xwe naçe û xwe zaf dike û xwe digire. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her du neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Belê. Ha. Xwişk û birayên delal em hatî serê behsek nû bila li vê dê bisekine. Xwişk û birayên ezîz ez ê tiştê bêjime rica min ji hewe ev e hûn vo vîdeoyê me bilav bikî. Hûn bilav bikî. Hûn bi xwe bibin abone. Çawa abone? Bê ücret e, belaş e. Hûn ew nuqta sor a bin vîdeoyê re ew bije abone ol. Li wê dê hûn destê xwe pê de bidî, bibî hûn bi xwe bibî abone û her yekê ji hewe mesela em jî 50 bike abone vê qenala me, 50 bike abone vê qenalê, ew jî îstîfadê jê bikine. Ew îstîfadê jê dikine. Yê bikine xêrê ji hewe re jî bê. Hûn jê bibî şîrîkê vê xêrê. Yanî ev rica rica me ya heweş muhîm ji hewe ev e hûn hûçekî. Mesela ev Riyadussalihîn dibîne em kurdî dibêjî, em kurmancî dibêjî. Heke me bi zimanek di gotib ya belkî 10 qetên vê insanoyê îstîfade ji yanî insanê guhê xwe bidanê lê belê ew e nakime. Ez dibêjim ev zimanê me yê dayîkî ye. Zimanê me zimanê me yê kurmancî ye, kurdî ye. Bila neyê ji bîr kirin û bila mirovên mirov insanên me û gelê me îstîfade ji zimanê xwe yê dayîkî bikin. Ji ber wî qasê min jî divê min jî ez jî raja ji hewe kim hûn mil bidî ber, hûn mil bidî ber, hûn jî xwe biêşînî. Kêm kêm bî jî ez soz didim ez ê 5 insana bikime abonê vê qenalê. Yanî yek va hedîsê Pêxemberê Xwedê seh bike, îstîfadê jê bike çiqa tiştî baş e, çiqa civaka me yê xweş bibe, misilmaniya me yê zîde bibe, nûrha Quranê, nûrha Pêxemberê Xwedê bilav bibe nav me de, rêya me rohnî bike. Çi mehserê dersa xwe de min jî çi? Çiroyên rêko dînê mûbîn. Ev hedîsên he çiroyên rêya dînê mûbîn in. Lazim e em we çiro her wextê Hilînî yanî her wextê pêta we bila hildayî be û pêta we berdayî bitê diqino rêka insana ronahî bike. Heta dersekîya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.